پشتی 20 روژان شناکۆکیان و تێکچوونا ڕەوشە ئەولەهیە ناڤەرا هێزên ئەولەهیە هەندورین یەک لێدای رێفەبەریya خۆسەر ji milekî û ji milê din ve Melîsên Dîfa al Wetanî yek lêdayê hikûmeta Sûriyayê û di prês konferansekî de hêzên ewlehiya hundirîn şiraya giştî re ragihand bi dawîkirina kêşeyan di navbera hêzên ewlehiya hundirîn û Melîsên Dîfa al Wetanî û her wiha bi dawîkirina dorpêçkirina çargoşeya ewlehî li bajarê Qamişlo û Hesekê piştî wê navbênçiya hêzên Rûsî. اليوم من خلال مؤتمرنا الصحفي لە چوارچێوی کۆنفرانسە ڕۆژنامەوانیەکەدا ڕامانگەیاند کە ئاڵۆزیەک لە نێوان شارەکانی قامیشلو و حەسەکە هەبوو. ئێمە پارێزگاری لە یەکپارچەیی سووریا و خاکەکەی دەکەین و خوێنی سووریەکان دەپارێزین. بە تەواوی کۆتاییمان هێنا بەو گژی و ئاڵۆزیەی لە ئارادا بوو. ژیانی ئاسایی بۆ هەردوو شارەکە گەڕاوەتەوە. هێزên ewlehiya hundirîn di prês konferansa xwe de amaje bo yekê kir û got wê herdem hazir bin ji bo parastina xelkên herêmê bi hemû pêkhatiyên xwe. Her wiha parastina xaka Sûriyayê ji perçebûnê. Em wekî hêza ewlekariya hundirîn em girêdayîne bi yekbûna xwîna gelê Sûriyê ne û em kar dikin ku vê alosiya ku rejîma Sûrî derxistiye em bi dawî bikin. Her wiha em parastinê li ser yekbûyîna xaka Sûriyê bikin û parastina xwîna welatiyên Sûriyê bikin. û em vê yekê teqez dikin ku em ê jiyana siruştî vegerînin û em ê derfetê bidin hemû maddeyên alîkariyê ku derbasî navçeyên rejîmê li her du bajaran Qamişlo Hesekê bibin. Rogmî hemî destwerdan rewş û qirîzên heyî em wekî hêzên ewlekariya hundirîn li Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser sozên xwe ne ku gelên herêmê bi hemî pêkhateyên xwe biparêzin û bênavber li dijî hemî cûreyên tewangerî û terorî bi hemî hêza xwe tekoşîn bikin. Avuya zêdî 20 rojan gelek nexweşî û nearamî navbera hêzên ewlehiya hundirîn û Melîsên Dîfa al Wetanî derketiya holê li bajarê Qamişlo û Hesekê û car caran şer û pevçûn jî çê dibe. û têzanîn ev rewş encamên dorpêçkirina hêzên hikûmeta Sûrî ji herêma Şehbayê re û her wiha taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê li Helebê. Dara Berekat, Kurdsat News, Bajarê Rêmêlan.